Te suala dilo û ebu dilo ji min kir. Ez jî weke vî qamilatî aciz im ino çima weda giha vê derecê. Em gihane derecekî alem saet 4 ser dengê fitaşa rabî. Îro me dît muzekeret e'tîqal bi heqê dilo û ebu dilo derket. Ev ê her du werine muhasebekirin, werine cezakirin. Çima te cilê Osmaniya li xwe kir heta çawa te fitaşa saet çarê sibehê teqandin. Ciya dilo jî were muhasebekirin li ino dilo saet çarê sibehê ji xew ra kir qena fitaşa biteqîne. Qedî hal hemû jî were muhasebekirin. Biadewî jî were nihêrtin. Ez nizanim gava dîm dî ser qanata Rodaw bû. Çawa giha vê qanata Rodaw ez nizanim. Bes ev û dilê were muhasebekirin. Ji hemû aliya ve. Bila milet piştrast be ino qanûneke adil heye ser hemû kesî re ye. Ser yê têr re ye û ser yê feqîr re ye. Kes ser qanûnê re nîne.